Temaşevanên hêja dem baş, ez Vîvyan Fetah min li bajarê Qamişlo hevpeyvîneke taybet ji we re pêşkêş dikim. Temaşevanên hêja destpêkê de ez dixwazim ji we re bêjim mudîr mentiqa rêveberên navçeyê li Rojavayê Kurdistanê ku berê yek ji postên gelekî hestiyar yê hikûmeta yê hikûmetê bûn li Sûriyê mudîr mentiqa li deverê tu kesî nikarîbû navê wî bîne ser ziman yan jî ev avahiya mudîriyeta mentiqa Kesî newêrîbû di ber re derbas be. Lê niha û ji bo cara yekem di dîroka nû ya Sûriyê de jinek û kurdek vê postê werdigire. Piştî guhertinên dawî ku li navçeyê bi giştî, li Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî rû da. Niha ez mêvana yekem jin û yekem kurd ku dibe mudîr mentiqa li Sûriyê ez mêvana wê mim. Ew jî xanim Cîhan Seîd Hesam e. Di destpêkê de dem baş gelekî spas ku te mêvandariya me kir. Xanim ez dixwazim bizanibim û xelk dixwazin bizanibin Cîhan Seîd Hesam kî ye? Gelek spas dikim, ez jî bi xêr hatina we dikim. Cîhan Seîd Hesam kî ye? Ez ji bajarê Dêrikê me. Ez mewalîdê min heştî ye. Xwendina min min Londonê xwendiye. Ilma civakî û medya journalist çapemenî min xwendiye, xelas kiriye. Û jiyana min ez dikarim bêjim piranî jî min ez bi xwe xwe didim naskirin wekî çalakvanekî jin, mafê jina, mafê civakê, mafê mirova û her tim jî Yanî xebatê min vê îtarî de meşiyane. Belê xanim piştî wergirtina te ji vê postê re karê te yî pêşî tu dixwaze çi be di karnameya we de hûn ê di destpêkê de çi bikin? Bi rastî yanî barekî giran e û yanî gelê min wextê ev layiqê min dît. Ez bi xwe ne tenê hestê xwe ew dikim. Yanî ez hestê Mentiqekî radikim. Ez xwestekê miletê xwe radikim ser milê xwe. Ji bo wê û lê ez di wê baweriyê de me jî gelê Qamişlo ê vî barî bi min re rake. Yanî hem milekî bi rastî gelekî ez bi xwe jî gelek milekî hestiyar jî bûm. Çimku min ew hestiyarî gelê xwe de dît. Yanî tekoşînekî dûdirêj. Gelek destkeftiyên gelê Kurd ê mentiqê û tekoşîna yanî gelê Sûriyê. Ez ji bo wê vê încazek dibînim. Serkeftinekî Kurd jî dibînim, gelê Sûriyê jî dibînim. Ji bo wê yanî ciyê şanazî û kêfxweşî ye û ez ê di hemî milî de hewl bidim layiqê mentiqê bim. Ji ber ew hêstirên dayika Min xwe sed carî heyran kir û qurban kir. Ji bo wê ez ê hemû hewldanên xwe bikim ku layiq bim. Xanim niha û piştî te dest bi kar kiriye di vê postê de. Niha tu dixwaze çi bike? Tu difikire çi bike? Tu difikire biçe nav xelkê? Bi rastî jî karê min ê yekê wê ev be. Ne wekî mudîrmentiqa ku ez mektebê de bimînim. Karê min ê yekê ku ez guhdarî gel bikim. Ji vê mantiqê re çi lazim e? Ez bi xwe jî wekî jinekî kurd ji vê mantiqê her tim jî me dîtiye piştguh bûye. Her tim jî navê wê mantiqên ê ku tehmîş bûne. Yanî mantiqa şerqiyê û muhafaza Hesekê ji bo wê em hemû tê de mezin bûne vê cografyetê ku cî tune bû. Ne ne ciyê şixul hebû, ne ciyê Tewzîfê hebû, ne projeyê ku ketine va bajara de wek xwe mane. Ji bo wê niha gelek astengî û zehmetiyê ku hene jî. Ji bo wê karê min ê yekê ku ez guhdarî gel bikim. Xwestekê wa çi ne, em çi bikin? Ji bo bi rastî Qamişlo jî, Tirbespiyê jî, Amûdê jî, Tilhemî jî, Cez'a jî ev Ciyên ku bi min ve girêdayî ne, ew çi dixwazin? Ez ê hemû hewldana bikim bi cîrana re jî bi vir re jî ku hindek projan pêş bixin û di serî de wekî kehrebê, wekî avê ku ev betalbûna ku heye rabê, cîkî alanekî mezin de jin ciyê xwe bigirin, jin bixebitin. Yan ji ber civak piranî jî betal maye ama tê de jî jin. Eger em behsa rûwê îdarî bikin li ser rûwê erdê yanî te behsa çend navçeya kir ku girêdayî Qamişlo ne ji xwe ev li gorî yanî dabeşbûna îdarî ye. Niha kur in ew navçeyê ku girêdayî te nin. Te behs kir Qamişlo ye ji xwe wek bajar, Amûdê ye wek bajar, kur e jî. Tirbespiyê ye, Tilhemîs e û Cez'a ye. Hejmara xelkên ku li vir dijîn teqrîben yanî wê çi qeys derkevin? Nîv milyon kes wê hebin her çend ez zanim serjimêrî tune ye. Bi rastî yanî statîstîkekî tam me çênekiriye lê milyonek derbas dike. Hûn ê îhsaiyê çêkin di pêşerojê de? Rast. Belkî ji ber kar û xebatê te yê siyasî tu gelekî di hundirê bajarê Qamişlo de jî ji xwe nemabe. Lê xanim tu agahdar e ku niha Qamişlo di gelek pirsgirêkên zehmet re derbas dibe bi taybet av û kehrebe? Rast e, bi rastî ez bêjim niha ji bo kehrebê yan ji bo gelê me jî bizanibe. Niha hewldanê me gelekî çêbûn ji bo wezîrê taqa re jî. Ana em tev jî dizanin xetê kehrebê ê ku hene pir kevn in. Hemû îsafî ne. Pîne tên kirin. Lê çi dibe bera bê, bi xeta kevn a heyî em ê yanî em ser dişixulin ku yanî çi dibe bera bê gelê me tariyê de nemîne. Yanî enternatîf ew hebe. Enternatîfa din niha xeta nû ser tê şixulandin. Ya taban xeta nû yanî ê piçekî dûdirêj bê. Yanî ew proja xeta nû ji sal û nîvê heta du sala ye. Yanî em çiqas hewldana dikin ê dirêjtir bê. Ê niha ê avê jî yanî bi rastî jî tam va roja de te dît ava Elok hat piştî weqa sala. Ana proja ê ava Dicle ê bikevê dewrê. Yanî ev hemû niha di vî îtarê xebatê me de ne. Niha eyne demê de hazirkirin û şixul li ser mebera Nisêbînê. Belkî gelê me tev jî dizanê. Yanî xebitandin ser wê heye ku sala nû de bişixulê. Lê niha heta sersalê haziriyê wê yê werin kirin. Dîsanê ji bo wek ez dikarim bêjim Tiştê ku herî esas jî ji bo xwendevana, ji bo tilabê camia bi rastî çi bê xwestin em ê xizmet bikin, derfet bidin. Yanî Qamişlo jî derdor jî hêjayê ku yanî merkezê camia tê de hebin, camiatê me gelek hebin. Va ciwana gelek ked û emek û bedel dan. Ê layiqê ku bi rastî jî zanîngehên ku herî pay bilind in. Ji ber heta niha em dizanin zanîngeh wek muhafaze Firatê ve girêdayî bû. Lê niha hewldanê me ji bo vê jî hene. Zanîngeh li muhafaza Hesekê çêbê û. Zanîngeha Furat xwe berê ya hikûmetê hebû li Hesekê lê girêdayî ya Dêra Zorê bû. Niha hûn difikirin zanîngeheke din taybet ji parêzgeha Hesekê re çêbikin? Rast e. Zanîngeha Rojava wê çi çarenivîsa wê be? Niha xebata wê ê were destpêkirin. Ji bo wê niha yanî em nakevin gelek tefasîla de lê Zanîngeha Rojava jî û beşê ku hene jî hemû jî ê qebûl bibin. Têkiliyê we, peywendiyê we bi saziyê din yê hikûmeta Sûriyê re çawa ne? Him yê ku wê li vir hebin, him jî yê navendê yanî hikûmeta navendî yanî Şama paytext. Peywendiyê we bi wa re çawa ne? Bi rastî ez dikarim bêjim ji ber xebatekî ku piştî îtîfaqiya 29ê mehê ya yek dest pê kirî, ez yek jê ku di vê xebatê demcê de heta niha jî ez vê xebata xwe jî dimeşînim. Danûstandinên ku hene yanî xebatekî dimeşê û ez dikarim bêjim îcabî ye. Rojê bê ê hîn xweştir û baştir jî bê. Yanî ew danûstandin heye lê ez tim jî dibêjim gerek di îtarê gotin de nemînê, di îtarê fi'lî kar de bimînê. Yanî tenê îhtîmam dayîn bi ziman nabe. Hindek tişt gerek derbasî muhafaza Hesekê bin. Hindek xizmet were kirin. Çunku ez ji bo wê naxwazim gelek tişta bêjim. Ez bêjim lê gerek ser erdê em tişna bikin. Ji xwe dever jî Qamişlo tu bi xwe rêvebera navçeya Qamişlo ye. Qamişlo jî pir reng e. Him ol him neteweyên cuda tê de hene û tê de dijîn. Ti projeyê we ji bo vê yekê wê hebin ji bo bi hev re jiyaneke aram? Bi rastî heta niha çawa bû? Yanî ev çandek û mozaîkekî hatiye rûnişkandin. Ev çand û mozaîk heta ji me bê em ê biparêzin û bil'ekis pêştir jî bikevê. Ji ber di Qamişlo de yanî hem edyanên ku hene, hem partiyên siyasiyê ku hene, hem netewên ku hene, çandên ku hene, ew rengeke, zengînbûneke. Ji bo wê ev ê derfetê ji bo her kesî jî were dayîn. Yanî her kes dikare neşatê xwe bike. Her kes dikarê pêş bixe. Yanî û bi rastî jî bi rêya we em van her kesî jî dikin. Yanî bi xwe deriyê modîrmantîqayê ji her kesî re vekirî bê. Her kes bikaribe xizmet bike. Em hemî bi hev re bikaribin rakin. Heta çapemenî jî ji ber heta niha em yanî çav hatiye girtin li ser mantîqê, li ser muhafazê. Lê ji îro pê de çapemeniyê bibe dengê mantîqê û eyne demê de yanî hikûmet jî di vî warî de ji bo destek û arîkariyê hazir e û ez dikarim bêjim jî ji bajarê Qamişlo gelek rêveberê paybilind di Meclisi Şe'b de, di wizara de hemû ji Qamişlo ne. Erkekî mezin dikeve ser wa jî piştgiriya mudîr mantîqa bikin. Eger ez pirsa zimanê kurdî bikim ku yek ji pirsên girîng yê navçeyê û deverê ne, nivîsarê we wê tenê bi zimanê erebî bin? Nexê, wê nivîsên me bi kurdî û erebî bin. Ji xwe ev taybetmendiyekî vê mintîqê ye ku kurd ê bi kurdî û erebî be. Ji bo wê heta niha ez dikarim bêjim Ev serkeftin û destkeftiyekî pir mezin e ku zarok ji sefayekê heta camia bi kurdî dixwînê. Ev şoreşekî zimanê serkeftî ye bi rastî. Ji bo wê gerek em xurttir bikin. Yanî ez ji bo gelê xwe jî dibêjim ji îro pê de çi dibe bera bê. Her derê zimanê erebî û zimanê kurdî. Em gerek tu carî zimanê kurdî piştguh nekin. Te xwe di destpêkê de wek çalakvanek jin da naskirin û te behsa perleman jî kir. Derbasbûna jineke kurd bi cilûbergê kurdî ji bo nav perlemana Sûriyê te çawa dinirxîne? Te çawa dît? Te çawa lê nerî? Ez bi xwe gelek kêfxweş bûm. Ez Ez bi xwe jî wek jinekî kurdê koçer cil û bergê kurdî gelek hez dikim. Yanî ji bo Te jî tên. ez gelek kêfxweş bûm. Xwezî cilê kurdî bibe parçekî jiyanê. Ez ji bo xwe jî ji bo her kesî jî dibêjim. Yanî em gerek cil û bergê xwe bikin perçekî jiyanî. Rojane li xwe bikin. Lê mixabin em tenê hindek ciya de xwe dikin. Lê ciyê serbilindayî û şanaziyê ye. Ez gelek kêfxweş bûm. Yanî jinekî kurd di di berleman de bi cilê kurdî ew mesajek e. Ew yanî tu tu wê bi wa cila tu bi kiras mesajek didê, tu bi xiftan mesajek didê, tu bi meşa xwe mesajekî didê. Bi rastî jî û gerek em vê bikin perçekî jiyanê pêşerojê de. Dema me ber bi dawî ve diçe destê me ji te nabe lê ez ê pirsa xwe yî dawî bikim. Yanî guhertina kotê çê bike. Me behs kir tu yekem jin e xanim di Sûrî gişî dî yanî em ne behsa Rojavayê Kurdistanê tenê dikin. Em behsa Sûrî û dîroka wê dikin. Em bêjin em nebêjin em behsa welatekî û dîrokek dû dirêj dikin. Guhertina kotê bike cudahiya kotê çê bike wê çi be û ji niha û heta salekê me Qamişlok çawa bibînin? Guhertina ku yek wê rengê evîna Qamişlo li her derî xuya bike. Di do wê rengê Qamişlo ew mozaîka ku heye ez ê hewl bidim û hemû tekoşîn û îmkanê xwe bikimê ku bibe modêl bi rastî. Her kes modêl jê bibînê û rengê jin, besma jin hebe. Çi dibe bera bê? Yanî di xweşikbûna Qamişlo gerek bi hemû gulên wê derkeve ortê. Ew bexçeyê xweş ê heta niha veşartî bû. Ez ê wê xweşikbûna wê ya veşartiyê derxim. Gelekî spas Mudîra Mantîqa Rêvebera Navçeya Qamişlo Cîhan Hesam. Gelekî spas ku te dema xwe da me. Siheta te xweş. Sax bê. Ez jî we gelek spas dikim. Her hebin. Gelekî spas temaşevanên hêja ku we li me temaşe kir. Bi xatirê we.